Ev video ji bo kesên ku zimanê dayîkê nizanin û ji bîr kirine. Ez ê ji we re bibim alîkar da ku hûn zimanê xwe dayîkê fêr bibin. Zimanê Kurdî hebûn û nasnama me ye. Eger tu zimanê xwe nizanibî, tu bênasname yî. Zimanê Kurdî hebûn û nasnama me ye. Werin em bi hevdû re zimanê xwe fêr bibin. Silav evanna, ez mamoste Fatma, kesên ku nizanibin, kesên ku nû hatine rûpela min, ez xwe hinekî bidim nas kirin. Navê min Fatma ye, ez ji Nisêbînê me û mamoste zimanê İngilîzî me û bi zimanê xwe yanî bi zimanê Kurdî we fêrî İngilîzî dikim. Hêvîdar bûn fêm kirimi çiko. Yani bi zimanê xwe, bi zimanê Kurdî we fêrî İngilîzî dikim. Ji bo vê ez gelekî kêf xweşim, ev yanî xeyaleke me bû. Min fikir dikirim ku ez rojekê dikarim tiştekî wilo bikim. Piştî xwendin û mendinê min dest pê kir, min gelekî ji baş kir. Ez gelekî serbilind ji bo vê karî, ji bo vê xebatî. Hêvîdarim ku kêfa we jî jê re tê. Em bûn hindik me em bibin 12,000 abone di YouTubeê de û 166,000 şopîner li ser Instagramê. Kesên ku me Instagramê jî naşopîne dikarin bişopînin. Navê min Mamoste Fatma ye li her platformê. Heta ji destên we re ez ê vîdyoyan ji we re çêbikim li ser YouTubeê jî, li ser Instagramê jî. Heta derfeta min gihişt ez ê tiştên mezintir, xweştir bikim. Heydê werin em dev ji yapmîşkirin, etmîşkirina bedin û zimanê xwe fêr bibin. Eger hûn amade bin, heydê em dest pê bikin. Let's go! Nebêje bilînclî, bêje hişmend. Hişmend. Mînak tu dikarî bibêjî ez mirovek hişmendim. Yani jî ez mirovek hişyarim. Nebêje bilînç, bêje hişmendî. Hişmendî. Mînak tu dikarî bibêjî ez di vê hişmendiyê de me. Nebêje devrîm, bêje şoreş. Şoreş. Mînak heydê em bi hevdû re şoreşekê bikin. Nebêje devrimcî, bêje şoreşker. Şoreşker. Em şoreşkerin. Em dev ji doza xwe bernadin. Nebêje güç, bêje hêz. Hêz. Bêje hêza me heye. Hêza me heye. Nebêje em güçlüne, bêje em hêzdarin. Hêzdarin. Gelek kes vê xeletiyê dikin. Dibêjin ez li vê derê yaşamış dibim. Ez li vê derê yaşamış dibim. Tiştek gulo tune ye. Em ê bibêjin ez li vê derê dijîm. Mînak tu ji Amedê dê bêjî ez li Amedê dijîm. Ez li Amedê dijîm. Bekar. Na. Ezeb. Ezeb. Ez ezebim. Mînak. Nebêje öfke. Ez öfkelî me. Öfke tune ye. Bêjin xezeb. Xezeb. Nebêje vê dönemê de tiştê wilo nînin. Bêje vê dewrî de, vî dewrî de. Dewr. Ne dönem, dewr. Bêje ez gelekî emek didim. Bêje ez gelekî kedê didim. Emek tune. Ked. Nebêje emektar. Bêje kedkar. Kedkar. Nebêje ew zekiye, yani jî becerikli ye. Bêje ew jîr e. Jîr. Nebêje başlangıç. Bêje destpêk. Destpêk. Mînak. Di destpêkê de ez dixwazim spasiya xwe li we bikim. Sarhoş. Ev nepeyvek Tirkiye. Serxweş. Serxweş. Ji wê derê tê. Ji xwe. Ji wê derê standine. Yan jî. Çerçeve. Çerçove. Çerçove. Mînak ev çerçoveyek e. Abdest. Tune. Avdest. Avdest. Evadim min ji we re got zimanê Kurdî hebûn û nasnama me ye. Nasname çi ye? Nebêjin kimlik. Kimlik tune. Nasname. Mînak tu dikarî bibêjî min nasnameya xwe nû kir. Nebêje takvîm, bêje salname. Salname. Nebêje mektûb, bêje name. Name. Nebêje bilmece, bêje tiştonek. Tiştonek. Nebêje tekerleme, bêje zûgotinok. Zûgotinok. Nebêje ova, bêje deşt. Deşt. Nebêje orman, bêje daristan. Daristan. Nebêje mezarlık, bêje goristan. Nebêje vadî, bêje newal. Newal. Nebêje tepe, bêje gir. Gir. Nebêje özel, bêje taybet. Mînak tu ji bo min taybetî. Tu ji bo min mirovek taybetî. Nebêje çi özellîka te heye, bêje
تایبەتمەندیە هەیە تایبەتمەندی ئەوزەلیکتنە نەبێژە مامۆستا تەمەلا منی ئینگلیزی نینە تەمەلام نینە بێژە بنگەها من تنە تەمەل نا بنگە بێژە ئەزێ ئینتیقاما خۆ ئاڵمیشکم بێژە ئەزێ تۆڵا خۆ بستین نەبێژە ئینتکام بێژە تۆلهلدان نەبێژە مە ئەف 10,080 قورمیش کرد بێژە مە ئاواگرن نەبێژە ئەمێ وڵاتی خۆ قورتانمیشکن بێژە ئەمێ وڵاتی خۆ ڕزگار بکن ڕزگارگرن نە قورتانمیشکردن نەبێژە یۆڵداش بێژە ڕێهەڤال ئەف گوتنە gelekî xweş e tu rêhevala min î nebêje îro yil donûmiya me ye bêje îro salvegera me ye salveger nebêje ji yilbaşiyê re hindik me bêje ji sersalê re hindik me nebêje ez te qinamîş dikim bêje ez te şermezar dikim şermezarkirin nebêje saldırmışî me kirin bêje êrîşî me kirin êrîşkirin nebêjin em qarşî vê tiştê ne bêje em dijî vê tiştê ne em dijî vê tiştê ne nebêje îletişim bêje têkilî heger hûn vê pirtûkê bixwazin hûn dikarin bi min re bikevin têkiliyê nebêjin tu cenneta min î bêjin tu bihuşta min î tu bihuşta min î bihuşt nebêjin cehennem bêjin dojeh mînak helbestek hebû digot dojeh ji devê wan dibere dojeh vîdyoya me heta vê derê bû hevalno hêvîdarim ku we hejê kiribe kêfa we jê re hatibe we gelek care ji mir got mamoste bira part 3 were part 4 were part 5 part 1000 were bêjim got çima ez şê nekim ger hûn bixwazin û gelekî kêfa min jî hat mirovên me kurdên me dixwazin kurdiyeke baş baxivin û ev tiştekî pir xweş e hêdî ez ê ji we re bibim alîkar da ku hûn zimanê xwe dayîkê baş fêr bibin baş bimin û da ku hûn fêrî zarokê xwe jî bikin û fêrî derdorê xwe jî xwişkên xwe birayên xwe jî bikin berî ku hûn biçin ji vîr nekin bibin abone bi hevalên xwe re parve bikin û şîrovê xwe bikin şîrove nebêjin yorim şîrovê xwe bikin û bi hevalên xwe re parve bikin wisa li xwe gelekî baş in êrin see you bi xatirê we